سبا روژا هەڵبژاردنان سەرۆکی پەرلەمانتوویە تورکیەیە هەفکارên me vîدیۆڵک ئامادەکiriye ji bo zaniyariyên zêtir em bizanin ka çawa ev hilbijartinên serokatiya Parlamentoyê wê pirêve biçin. Hilbijartinên serokatiya Parlamentoyê wê li ser du gera pirêve biçin. Gera yekem eger serkeftî bû gera duem nabe, eger gera yekem serkeftî nebû gera duem dişe. Çar partî hevberiyê dikin ji bo ku serokatiya Perlemanî bi dest bixin. Partiya AK Partî namzedê xwe heye ku İsmet Yılmaz wezîrê nihayê berevaniya Tirkiye dîsan CHP jî Deniz Baykal serokê berê CHP 132 kursiyan dîsan yê HDP jî Dengîr Mir Mihemed Ferate ku ek ji damezrînerên AKP bû. Dîsan namzetê MHP jî ji bo serokatiya Parlamentoyê serokê bibirin Ekmeledîn Ihsanoğlu ye ku beriya niha di serokatiya Tirkiye da xwe namzet kir bû lê derneketibû. Ev her çar kese wê rikaberiye bikin sibe di serokatiya Parlamentoyê de. Di tura yekem da ev partiye wê hilbijartinan bikin navbera xwe de herek ji wan û namzetê xwe. 367 deng pêwîstin ji bo ku namzetê yek ji van partiyan bibe serok komar. Evet tura yekem 376 dengin. Lê wisa diyar e ku çi ji wana dernakeve ji ber ku 367 dengan kes ji wana nîne. Heya nihaya diyar e ku ti hevpeymanî navbera van partiyan de çê nebûye lewma Partiya Rîzê de 258 deng anîne tune ewin ew jî nikare bi wan denga biçe serokatiya Parlamentoyê werbigire. Gera duyem pêdivî Petri 276 dengên Parlamentoyê ye ji bo ku bikarin yek ji van partiyan bibe serok Perleman. Gera sêyem jî ji dengdana serokatiya Perlemanî eger gera yekem û duem serkeftî nebû ku siba pirêve diçin sî hezîran eger serkeftî nebû gera sêyem wê dest pê bike li êkî tîrmehê an ku li roja baştir. Gera sêyem wê navbera van her çar partiyan de diyar nîne ka jimara kursiyan wê çend bin ya girîng ew partiya Herîzê de deng destxwe ve anîne. Tu hevpeymanî et navbera wan de diyar nîne wekî beriyan ke me gotî Medya Tirkiye jî amaje vê çendê diketin lê du partiyên Herîzê de deng anîne wê biçin gera çarê û li wê re rêkeberiye bikin. Ji ber ku heta niha tu hevpeymanî navbera wan de çê nebûye ihtimal heye biçine gera çarê. احتمالك هيك ودبيجن AK Parti و دنگین خوا شش دنگین خوا بده HDP جو بو کو در بازی گرا چاره به او CHP و MHP در بچن و او هر دو رکبری بکن دیوانا serokatiya Parlamentoyê ev piştî eger serokatiya Perlemanî hat hilbijartin êdî di dîwana serokatiya Parlamentoyê dest pêketin ew pêdivî bi dengdanê nîne lê ya diyar e herî ji wan çend kursî hene. AK Partiye 8 kursî, CHP 4 kursî, her yek ji HDP û MHP jî 3 kursiyên dîwana serokatiya Perlemanî destê wan de ye. Ev hûsa dîwan û serokatiya Parlamentoyê tê hilbijartin û piştre Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û serokê partiya herî dengên bilim destxwe nayîne ku AK Partiye wê Ahmed Davutoğlu erkdar bike ji bo ku hikûmeta nû pêk bîne.